پشتی کو چکدارên Daişê roja pênçembe êrişî girtîgeha Xwêraniya Hesekê kirin, li gor xelkê nêzîkî girtîgehê hejmareke ji wan çekdaran xwe bi zorê xistine malan de û xelkê sivîl wek mertal bikaranîne. Vê yekê jî wiha li beşek xelkê taxên derdora girtîgehê kir ku malên xwe bicih bihêlin. روبروبوون و بۆمبەباران و شەر بەردەوام بوو. هەژمارەکە جوانان کوشتن، جیهانا وان وێران کردن. ئەم ji ber şer û روبروبوونê reviyan. ئەم ji ber zarokên xwe tirsiyan û reviyan. Daeş hat nav wê taxê û çar kes kuştin. بۆمبەباران و ڕۆبڕۆبوون و کوشتن بەردەوام بوون. لە تاخا me 4 تا 5 کەس هاتن کوشتن. Li gor medyaya Hêzên Sûriya Demokratîk, çekdarên Daişê otomobîlek û motosîkleteke bombekirî li nêzîkî wê girtîgehê teqandine. Piştre şer û rûbirûbûn di navbera hêzên zêrevaniyên girtîgehê û çekdarên Daişê ku ji başûrê bajar ve nêzîkî girtîgehê bibûn çêbûye. Piştî vê yekê çekdarên Daişê sê tankerên petrolê li nêzîkî wê zîndanê teqandin, da ku dûkêl esman bigire û balafirên şer nikaribin wan bombebaran bikin. Hevdem li gel wê endamên Daişê yên di nav zindanê de dest bi serhildanê û rûbirûbûna li gel hêzên emnî kirin. Li gor berdevkê Hesedê di şer de heft şerwanên wan canên xwe ji dest dane. Her wiha herêkên 23 çekdarên Daişê hatine kuştin. Fermandarê Giştiyê Hesedê Mezlûm Ebdî roja înê di twîtekê de ragihand, hêzên me yên ewlehiyê gihiştin wî cihî û bi hevkariya hevpeymaniya navdewletî di têkbirina êrişê de bi serketin. Navçeyên dewroberên zindanê bi temamî hatine dorpêşkirin û hemû kesên reviyane hatine desteserkirin. Em tekez dikin ku şerê me yê li dijî Daişê berdewam e û ranawestin heta ku em hemû tawanbaran dixin zindanê. Hevdem berdevkê fermandarê giştiyên hêzên çekdariyên Iraqê Yehya Resûl ji Rûda wê re ragihand, beşa herî zêdeya wan endamên Daişê yên di nav wê zindana Hesekê de Iraqî ne. Yehya Resûl her wiha got, ji ber tundkirina sînoran çekdarên Daişê nikarin bidizî bên nav Iraqê. حتا نها جی مترسی هیا ji ber hebûna çekdarên Daişa terorîst û rêxistina terorî li navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Hesekê û Dêrezorê. Di nav wan de jî zindana Hesekê ku 5000 terorîstê de ne û di nav wan de 3000 terorîstên Iraqî hene. Ew êrişa Daişê bû sergirtîgeha Xwêraniya Hesekê ji dema têkbirina wê ya di sala 2019 ve wek mezintirîn êrişa wê rêxistina tundrew tê hejmartin. Ew êriş hevdem bû li gel bixwîntirîn êrişa îsaliya wê rêxistinê li Iraqê ku serê sibeha roja înê li diyala 10 serbaz û efserek tê de hatin kuştin.